Bi helkefta hatina cejna serê sala nû sala 2022 ez silavên xwe arasteyî tevaya gelê Kurd dikim li her çar parçeyê Kurdistanê we taybet li xelkê me li Kurdistana Sûriyê her wesa pîrozbahiyê li pêşmergê Kurdistanê dikim we taybet pêşmergeyên roj her wesa pîrozbahî bi vê hilkeftê li malbatên şehîdan dikim, şehîdên Kurd û şehîdên Kurdistanê li her çar parçeyên Kurdistanê bi hêviya saleka nû, saleka xweştir çunku bi rastî miletê me 10 sal derbas kirin bi zor û zehmetî û derbederî û penaberî. Em bi hêvîne ev sala nû bibe sala xweşiyê, sala serketina pirsgirêka miletê Kurd li hemî parçeyê Kurdistanê we taybet li Rojavayê Kurdistan. Her wesa bibe sala xweşiyê û serefiraziyê û sala yekrêziya miletê me.